Roj baş ji we re hevalno. Ez îro li Tarsûsê di bin dara aşîtiyê de ez rûniştî me. Gelek silavên min li we hemî hene. Rastî min gelekî bêriya we kiriye. Demeke zû de ye ez tu bername çênakim. Ez jî hinkî ne li malê bûm û hinkî ne baş jî bûm. Silavên min li we gişe hene. Li lêborîna xwe ez ji we dixwazim. Îro roja dayika ye. Ez têm destê hemû dayikê ku ji min meztir û hurmeta min ji wa heye ez bejna xwe ji bona wa ditewînim û ê ji min biçûktir jî ez tême çavê wa roja dayika li hemî cîhanê pîroz bê û dayika min bi xwe ne sax e. Gelek silavê min li we gişa hene Xwedê Teala dayika tim ser serê tu kesî ne zaroka û ne dinyayê kêm nekî. Rastî dayik li vê dinyayê gelek êş û janê dibînin. Mixabin lê li ber xwe dixe dîse jin. Jin wî barî dihilênê demek ji bona wilo Xwedê Teala ev barê giran jî kiriye qismetê jinê. Serkeftin ji bona hemî jina berxwedan jiyana jin jiyan azadî em dibêjin bi rastî serkeftin a me jina ye. Ez dixwazim ku jin tim zaroka xwe wisa layiqî dinyayê mezin bike hem bi hurmet hem jîr jêhatî hem di hedê xwe de ku di xweyî wê jinê de wisa bizirekî baş bimêne di xweyî wê de. Gelek silavê min li we gişa heye û ez têm çavê we û îro roja hilbijartinê ye serkeftin ji bona me teva. Bimênin di xweşiyê de teva.